پشمانی مار مشک زوریان، گر گیریان، شیر ترسیان، کیزی قیریان هرچ فریان، چوک مشیان از تو به چیروکی کنیان لناوا دیاره که خوش و خوش دور و دور دارستانه که پر تایبته بو ناوی دارستانا شیرین بو همی آجالینوی پر دلالو شیرین بون جهودو پر حز دکرن جبر ویه که پریا دارستان هیوا دارستان شیرین خوشتر کربو دارینوی ور میوه دگرتن کو ایدی دوشیان ارده چه میوه ور دلال ده هری که مینا لورینه که دارستان به وی لورینه دکت خواه کس برچی و تازی تو نبو جیان آوان پر باشتر باست بو لبلی روشک روژان مارک به فن و فوتاند کت ناوان مار دخواست هوالتیا وان خراب که داکو دارستان شیرا بمینه مار دست به پیلانین خو کر گوگا کرگوش که بدرانی خود تکان و جیرا گوت حوالا کرگوش که خلط گوگا تکاند من بچاوی خود دید کرگوش که جی باور کر به حوالا خورا شر کر هیدی پلانین مار دچون سری به درewên xwe hevaltiya wan xera kir herkesî bi hev re şer dikir mar jî li wan temaşe dikir kêfa wî dihat û digot tes çi xweş êdî kes ji hevdû hez nake bawer nake hindik maye daristan ji min re bimîne Piştî ku ajalan dev ji hezkirinê berdan, perî hîvayê jî ew ceza kirin. Lewma darên wan hêdî hişk bûn. Lê evî tiştî bala kesekî nekşandibû. Ji xeynî kund. Kundê zana li serdara xwe her tiştî tibû. Kundê zana çû cem hevalên xwe û got Hevalno, hûn nabînin daristana me çi halî de ye êdî baran nabare ava me pir hindik maye darên me hişk bûne wisa biçe em ê ji birçînan û tînan bimrin ma hûn nizanin çima wisa bûye ajalan dev ji şer berdan û gişan bi hev re bersivdan Na, em nizanin. Lê bisekine, tu rast dibêjî. Îro çend rojin tiştek tu neyen bixwin. Em naxwazin bimrin. Ji bo xwe dê bêje, çima wisa bûye? Kundê zana bersivda. Bi hevaltiya me, perî hîva pir kêfxweş bû. Lewma daristana me her roj xweştir dibû. Lê mar hûn xapandin. Hevaltiya we xera kir. Min bi çavê xwe dît, mar gog tekand. Lê we ji hevalên xwe bawer nekir, ji derewên mar bawer kir. Perî hîvayê jî hûn ceza kirin û daristana şêrîn hişk û ziwa kir. Gêrî got, ez ê mar gez bikim. Mişk got, ez ê teriya xwe lêxim. Ajal dikiriyan. Haydi em herin, mar bikijin. Kundê zana ban kir. Hevalno, bisekinin. Planeke min a xweştir heye. Pêşî hevdû hembêz bikin. Hemî ajalên daristana şêrîn hevdû hembêz kirin. Perî hîvayê jî daristana wan wekî berê şîn û xweş kir. Paşê ajalan gotin. Kundê zana, ji me re plana xwe bibêje. Em çi bikin? Kundê zana got. Li min baş guhdarî bikin. Van rojana mar serma girtiye. Nexweş e. Hevalno, wî tenê nehêlin. Jêra şorbeyeke germ çêkin û jê hez bikin.
Ez bawerim ku ew ê mar poşman bibe. Em ê dîsa lê binerin. Eger derewên xwe dewam bike, em ê wî ceza bikin. Ajalan bi gotin ev kundê zana kir. Gêrîkan êzîn kişandin, tifik dadan. Mişk şorbe çêkir. Xirt û kergoşkê jî şorba germ dan mar. Rastî jî mar pir poşman bûbû. Piştî ku mar baş bû, wî bangê ajalan kir. Li xwe me kur hat. Hevalno, ez bi niyeteke xerab ketim nav we. Lê we ji min hez kir. Bi xêra we rehet bûm. Ez pir xemgînim. Lêborînê dixwazim. Heger hûn lêborîna min qebûl bikin, ez ê daristana we bimînim. û bibim nobetdarê daristana Şêrîn. Ez nahêlim tu kes zirarê bide we. Ka hûn çi dibêjin? Ajal bi hev şêwirîn û hilbijartin kirin. Gotin, ê ku dixwaze mar bimîne, bila destê xwe bilind bike. Herkesî destê xwe bilind kir. Bi hev re ji mar re gotin. Hevalê mar em li te borîn. Êdî tu jî ajalekî daristana Şêrîn. Bi hezkirin û xweşî di nav me de bijî. Her bijî daristana Şêrîn, her bijî. Her bijî daristana Şêrîn, her bijî. Dengê keyf û çêpikên ajalan diçû asîmanan, rehmet li dê û bavê guhdaran.